Dem baş temaşevanên Rojava TV yên giran û biha. Silav û rêz ji we hemiyan re yên li me temaşe dikin û guhdar dikin. Em bi we serbilind in û serfêraz in. Li hemû deverên cîhanê yên li me temaşe dikin rêz û silav ji we hemiyan re. Em niha derbasî beşa duyemîn dibin ji destana sînema Serbiduman. Em derbasî xeleka heftiyemîn dibin ji destana sînema Serbiduman. Û îro mîvanên min jî hatine, hinek jê mîvanê xelekê me yî çinîne û hin jî mîvanên me nuh hatine. Em spasiyê wan dikin û em dibên ser dil û çava hûn bi me re amade bûne. Hatine dixwazin guhdarî destana sînema Serbiduman bikin, dixwazin jiyana bav û kala nas bikin, dîroka xwe nas bikin û morala me jî bilind bikin, bi min re arîkar bin û carek din em spasiyê mîvana dikin ser sera û her di çava. Aniha jî em ê derbasî beşa duyemîn bin ji sînema Serbiduman. Me got sînema Serbiduman di Sedsala 70 de dest bi wê bûyerê bû, dest bi wê destanê bû. Em gaştibîn piştî ge zanin orta Sînem kî ye û Sînem keça kê ye û Sînem çi ye. Em ê ji wir ve dest pê bikin heya bi dawiyê. Gavê Comer tê li ber derî disekine û li Sînemê guhdar dike û Sînem jî dilûrîne, deng vebûye û derê dê û bavê xwe ji xew şiyar dike, wan tîne li ber devî derî hersê li Sînemê guhdar dikin û dibêjin, Sînem yar im, me tu pir zilimand û me bi çavekî nerind li te nihirî, me nav li te kir cinik û cinawirê çolan, Em lêborînê ji te û Xwedê dixwazin. Biborîne, me nizanî keça min tu keça malbeta ye û tu ji derik bêlî ye, ji malek mezin e. Em spasiyê Xwedê dikin ge tu rastî me hanî û em jî bi te ser bilind in keça min. Di hemû bajar bajarê Yildizê bi tev tên, rojê hinek tên, hinek derin, carek din sînemê li wan pîroz dikin û heme dilşa dibin û kêfxweş dibin, çêrokê sînemê li dinyayê belav dibe. Deka bi hev re dibêjin em sînemê bi zey bişînin mala bavê. Bila here mala bavê xwe. Piştî hoqa sal xwediyê xwe bibînê û hew jî zanibin sînem xweş e û çêrokê sînemê çi ye, her tiştik were zelalkirin û were xuyakirin. Dera dibin diyariyê xwe amade dikin, her tiştî hazir dikin, ji cila, ji xwarinê, Tiştê ge pê derin zey barî xwe dadigirin, barî heft kontiran dadigirin û dibê em ê sînemê bi kê re bişînin. Gor erf û edet, gerdif û gerdiş. Di wê demê de cara yekê ge keçêkê bi zeyî herê mala bavê, Nabe kes ji xwedî mêr, ji xwedî zêve bi wan re herê. Êkê yekî xerîb bi wan re bişînin, eva cara ewilî ye, cara yekê ye, Sînemkê bi kesin din re derbasî mala bavê xwe be herê zeyî. Ê dibê em ê kê vê re bişînin, kê neşînin? Dibê wellahî em ê wezîr heye, serleşker e û şêwirmend e, dibê em ê şêwirmend bi Sînemê re bişînin mala bavê zeyî. Hew ê bi barî me rabê û baweriyê me jî pir bi wî heye. Ban şêwirmend dikin, dibên işte em kê sînemê bişînin mala bavê bajarê Toqatê, Zey û tê xwedî li wê derkevê, tê li şûn Apê wê û şûn bavikî wê tê vê re herê û çel leşkerî jî bi xwe re dibe û xatirê xwe ji wan dixwazin. 20 rojan bi rê de herin heya ge bi bajarê Toqatê gînin. Navberê bajarê Yildizê û Toqatê 20 roj bi. Dewerê wî demê de derin. De van xatir xwestin û Sînemê jî xatir ji wan xwest û kurê xwe yî biçûk, şikrê xwe yî biçûk jî kir hembêzê xwe bi xwe re bir. Sînem û bi kurê xwe ve li hespekî sîwar bûn, şêwermend li hespekî sîwar bû û çêl peya jî bi wan re her kes li hespê xwe siwar bûn û barî heft qatiran jî diyarî hediya bi xwe re rakirin birin bajarê Toqatê. De rê de derin li vir li wir êvar dibe Şev dereng dibe çadirê di xwe dîdinin li wir radikevin xew dikin. Sibe vetê ji niva bi rê dikevin derin. De roja ewilî çûn roja didiyê tu were şêwirmend çav li sînemê dikevê nêt bi wî re jî li hev dikevê. Di serî wî de derê û tê dil li ber hev didê, cov di sînemê de pîs kirine. Bi leşkerê xwe re dibe roja sisiyê rê de derin bi leşkeran re dibe hûn kûnê xwe ji kûnê sînemê bi dûr xînin. Bi atimê qurşînikê Bi mesafê em bibên 500 mitrokê, 500 govikî ji sînemê bi dûr kevin, sînem ji dengî we aciz dibe, hûn heya sibê ranakevin û hêlhêlê we û ken û henekê we ji dengî we aciz dibe û kurê wê jî vê re ye ji dest we ranakeve, bila dûrî we bê, hîn çadirê xwe bi 500 gov ji wê bi dûr xînin. De çi di serî wî de ye, çi di nêtê wî de ye hew zanê. De ra dibe ji sînemê çadirê xwe bi dûr dixînin, şev dibin sisê, şeva sisiyê. Bi şev nîv şev tê li ber kûnê sînemê disekinê. Dibê Sînem rabe, Sînem dibê te xêr e tu çi dixwazê? Şêwirmend dibê rabe di gotin min bi te re hene, di şûr min bi te re hene. Sînem radibe dibê te xêr e. Bi destî Sînemê digre Sînem wî destî xwe vet di çengînê wî şûn de tê vedidê. Tu çi dixwazê ji min? Dibê wellahî. Ez ji te hez dikim û dilê min ket te, ez bi ser te de mirime û tu kê min re bi yek bê û yekê şerê xwe di sînemê bidê. Sînem dibê bav û ap û xal û tu bi min re şandine bi serbilindî, ez bi bawerî bi te re hatime malê Momê min, molê opê min, bawerî xwe mekin bi te heye, ji nav hoqasa kes li şûn xwe tu bi min re şandine û tu jî va yekê tînê serî min, dibê welle ez nizanim min ji te hez kirî, min te, te bi Xwedê, Sînem dibê wellahî ez ê bi qêrikim, ez ê vê leşkernok gî li serî te kom kim, leşker jî dûr in, dinya xera bibê li wan hoy nabin. Sînem çawa dike xwe jê xelas nake. Şaw û şûrî xwe dikişîne bi der dixe li ber qundaqê Şikrê biçûk disekine. Dibê ya tê bi min re yek bê sozê bi min bide ya jî ez ê şûr li ortê qundaqê xim ez ê kurê te ji te re bi di parçe kim di ortê re. Sînem çiqa li ber digerêye destê te ramûsim, elingê te ramûsim. Lo berê min bela xwe dî, berê min têra xwe dî, berê ji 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 hoqa sol de e di çaw û baniya re bîm hevalê cinik û cinewira e tî dimam, birçî dimam, xwas dimam, taze dimam. Xwedê derî li min vekir, e rastî va kes nahanîm. Berê ji dest yekî wek te min va astengiya gikişand, were ji min biger. Belê xwe ser min bişû, şerî xwe ser min bişû, dibê na. Ya tê bi min re bi yek bê ya ez ê kurê te di ortê re bi şûr diparçekim. Li vir, li wir Sînemê çû kir, Sînemê got ez bi te re nabim yek, ger tu min jî di ortê re diparçekê, ez bi te re nabim yek. Awa vê dîn û vê îman şûr radike li qindaqê Şikrê çûk dixê Şikrî ji hev didiqetînê parçe dike. Gavê gi Sînem we dibînê, Sînem borni vê dikevê dibê ya Rabbî tu min bi ser vî zalimî de min bi ser vî xwînvexwarî de ber nedê dibê ya Rabbî tu min bi morekî reş kê. û ez xwe berdim bo quçê xwe. De Sînem radibe li ber Xwedê digerê, Xwedê dieyê wê bi citînê. Sînem dibe morekî reş û dikeve hindirî quçê kevro kevrin mezin li wir e û fîşirtiyê wan morî dinê xero dike. Hemo şêwirmend bi termê Şikrê çûk digirê çe dike poş kelmikê li wi derê. Û dibezê bi leşkero ro dibê werin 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 dibê vo cenawirê çûlo ji nivo vegerî ser esoletê xwe wek berê bû ji nivo bî cilik û cenawirê çûlo coro evo bûyê benî odom coro bûyê mirûv evo dibê li pêş min ro bû bî morikî reş û êriş min kir ez ji ber wê revîm kurê xwe do qirtond xor û niho jî ketî vo quçê kevirin werin bi çovê xwe bibînin de fîşirtî sînemê bûye marikî reş û dinya xera dikê. Û rabû vegerîn û lê xistin hotin. De sê ro rê do çûn û sê ro jî vegerîn bîn şeş ro. Bîn şeş roj ji nivo bi bajarê Yildizê ketin de Cûmerd hevjînê Sînemê bi şev û rû di xemê Sînemê de ye. Sînem hevjîna xwe ye, Şikrî kurê xwe ye. Ber wan bezîn lagu çima în vegerîn înkê 20 roja herin û 20 roja werin. Nebî şeş ro xêrê în vegerîn hotin konî Sînem, konî Şikrî we çû kir, we bi ci kir. Lagu begê min, siltanê min got qe mebêje gi Sînemê çi bi serê me kir. Lo çi bî, çi çêbî? Got Sînem vegerî ser esaletê xwe yê kevin, ji nivo bî cinik û cinawirê çûlê û bî morekî reş fîşirti vê ket êriş me kir em ji ber reviyan kurê xwe do qirtan û xwe ber do quçik keviran û em ji ber reviyan em di vir re derketin. Ê govê we got agir û olav ket canê comerd. Bav wena, dê wena li serî xwe dixin. Sînem yorum çûbî, ev çi bi serê te hat, te çi bi serê me kir. Lê comerd bawer nake. Yanî vê re li hev dikeve. Bawer nake gi Sînem bûye mor û kurê xwe daqirtandiye û xwariye. Vê re dibêje, dibê wellahî ka em kê herin, çend roj dimînin, tebatê nê canî comerd. Bi şêwirmend re dibê ka em herin. Em ê li Sînemê bigerin, li Waciyê. Lo şêwirmend dibê begê min, kurê min, dibê Sînem çû bû mor, Şikrî hat daqirtandin xor. Tu kê ji nivo li ku Sînemê bibînê û tu kê herê li şûpa Sînemê kevê, li wê bigerê. Sînem çû çû. Elmuhim rê ji Cûmerd nabînê, tek ro bi leşkerê xwe ve û bi şêwirmend ve dikevin şûpo sînemê û berê xwe didin bajarê Toqatê. Dibê em ê herin bo xwedî wê em sekin ere mo sînem rast ji bajarê Toqatê rast Keço Ehmed Begê Hec Ehmed e. Em ê zanibin de hevna dikevin şûpê Sînemê û Sînem jî ji nibo serî xwe di wê quçê re derdixê bûye morekî reş. Ji nibo li ber Xwedê digere dibê ya Rabbî ji te va xuya ye, ji te va eyan e. Te dî çi bi serê min hat ev caro diduyê û ya Rabbî tu ji nivo min wek berê bikê ez vegerim wek berê bibim Sînem ji nivo wek berê diftilê dibê jin û derê kurê xwe tînê tê di urtê re bi şûr kirî di parçe didê ber hevdu xwîn û xirar jîn diherikê germe Didê ber hevdu li ber Xwedê digerê wê stir û ser do diborînê dibê ya Rebî tu rih bi conê kurê min do hînê ez kê bi çi rûyî li molê hevjînê xwe mêrê xwe vegerim ez kê bi çi rûyî li dê li bovê xwe vegerim çiqas li ber Xwedê digerê Xwedê ji nivo wî zarokî jî bi gon vetînê sînem dikê bin çengê xwe û êkê herin. Lê berî derê bi ser Şikrê çûk do dengekî dovê û dilûrînê. Em ê niha jî bi stran werin Sînema Serdîman çi dibêjê û dengî wê bi ber çaw vaniya dikevê. Sînema ser bi dîman bi dengekî bang kir got Denenî, Denenî kurê min enî, Denenî lawê min enî. Dilê min sine sine ne polat ne sine Bejna min topik di hevdayê toks û sine Destî xwe vedigrim li ber yekî bi tenê Xwedê tu mezin e Xwedê û tu mezin e. Li vê çûl û beyarê li va şevê ez ban te dikim ji te derbas bê kesî min tune kesî min tune. Ez nizanim min çi gune kirî Xwedê ji min re bêje Min çi gune kirî Ez ê zanibim sûcê min çi ye Ev va sûcê min e. Va rindbûna çelengiya serî min bixwe li şûn min bimîne. Ez ku va derim telamê serî min e, belayê este min e. Qedero reş tim sekiniye li rêya min e. Qeder di rêya min de sekiniye li pêş min e. Feleka min xewîne bi min re dijmin e. Di rêya min de sekiniye derî li ser min girtine. Denenî kurê min nenî, denenî lawê min nenî, nenî nenî ye. Xwedê mala şêwirmend bi sêri dodînê, gunekar e, xwînvexwar e, rehim di dil de tine, şûrê dev dobanî, di urtê kurê min de danî, kir di perçe, agir bi canî min xist, qijqijê dilî min e, qijqijê dilî min e. De nenî kurê min nenî nenî De nenî lawê min nenî De nenî şikriyê min nenî nenî. De Sînemê şikriyê xwe kir dest xwe kir bin çengê xwe û Berê xwe ber bajarê Toqatê gerand. De nizanê bajarê Toqatê li kuma. Rê da derê li vir, li wir, li wir bi va gundî dikevê, bi wa gundî dikevê, şev lê da tê li ber dîwar mîwara ra dikevê, xew dikê, porîk nan ji vir dicivînê, ji wir dicivînê, pê debara xwe dikê, derbas dibe. De rojkê ji roja Xwedê tim wano rê da derê. Bi miho ket, bi solo ket, rê do derê rost hûbok qurbetê, qureçî, qurbet. Qurbet jî qureçî ji vo gundî bor wî gundî dikin, ji vo gundî kûç wo gundî din dibin kûçber in e. Rê do rost wan tê Sînem xwe tev wan dike. Bi kêlek jinik ji jinên wan dikeve. Jê re dibêje înkînê dibê wellahî îşte em qureçîn em qurbet in. Em bor dikin em derin. Dibîn ku do derin? Min jî bi xwe re bibin ez jî bi tenê me û min jî tev xwe kin kesekî min tune ye. De ew jina ji Sînemê hez dike ana ji Xwedê de xwînê xwe dikelê ser dibê were xwîngo min tu jî tev me be. Tevê dibê Sînem jê re dibêjê dibê ko em cilêd xwe bigorin. Tu doqimê me li xwe ke, ez jî doqimê te li xwe kim. Di hewil doqimê Sînemê dinirê doqimê xanimo ye û xotîno ye. Bi xwe jî qureçî ye, cilê wê parçe ne. Radibin cilê xwe bi hev digorin. Sînem jê re dibêje re do dibê în ku do derin dibê wellahî em bor dikin em derin bojorê Toqatê. Gobê dibê bojorê Toqatê tirkinib dilî Sînemê dikevê nizanê Toqat li ku mayî û ciyê dixwazê hew derinê û Toqat bajarê wê ye. Dibê wellahî ez jê bare herim. De rê do derin rê dirêj e bi rûa dikevê. Dibê bajarê Toqatê yên derin bo kê? Dibê walla em derin mola Ehmed Begê jê re dibên Hec Ehmed. Dibê malmezin e, xanedanê bajarê Toqatê ye. Dibê camêr e. Em derin ji pere de digirê, ji zêra de digirê, ji mêl mewêl de digirê. Tu çi dixwazê didê me. Me razîkirin didê yanî xêra me ji wî tê. Her tişt ji her tiştekî ji xwarinê ji vexwarinê ji cilo ji kinco ji her tiştekî didê me. Dibê kurikî wî jî heye navî xwe Mihemed e Hec Mihemed jê re dibêjin. Dibê pir ji çêrokan hez dike. Gelek ji çêrokan hez dike û dixwaze tim li çêrokan guhdar ke. Ê Sînem dibêjî wellahî dibê ez çêroko pir zanim. Min gelek çêrok ezber kirine, hefiz kirine. Dibê wellahî ger tu jê re çêrokê xeber dê, dibê hewê baxşîşê te, ikramiyê te wê bi te dê û tê razî bê. Derrê do derin ha li vir ha li wir digînin ber bajarê Toqatê. Li wir konên xwe dadîn dadigirin dadînin kona vedigirin li wir û demek derbas dibe bi nav gund dikevin. Derin de ti zanê êkê parsê xwe bikin, civê xwe bikin. Hew jî bi wa rengî jiyana xwe derbas dikin. Sînem bi wo hevalê xwe qurbet re dibêjî dê ko em biçin mola Hacı Ehmed, Ehmed Begê. Dibê em herin. Lê Sînem cilê qurbetê li xwe kiriye û xwe peçiniye û kurê xwe jî çe kiriye poş xwe. Xwe wek wan kiriye û derbasî qesra Ehmed Begê dibin. Ê de warê sînemê, bajarê sînemê ye, sînem di wir de xwedî bûye, di wir de mezin bûye. Gi bi wir dikeve se bornê girî vê dikeve, nikanê dengî xwe jî bi derînê di xwe de diqizqizê û dişewitê û hêstir bi ser de tên xwar wek tovê tûlyo. Dibe el vir mezin bûm, min li vir dixwar, min li vir vedixwar, el vir dibezîm, li vir dilîstim. Her tiştek tê bîrê wê, tê ber çavê wê. Derbasî qesrê dibin de Hec Mihemed birayê Sînemê tê dibê ji qurbetê re dibêjê în hatin dibê erê. Dibê derbas bin de xwarine çiyê ji wan re tînin xizmetçiyê xwe hene. Qurbet ji Hec Mihemed re dibêje vo hevalê min dibê çêrûko baş zanê. Gelek ji çêrûko hez dike û çêrûko zanê. Ê dibê ez li çêrûko digerim. De were em ê li vir nas kin îno Hec Mihemed çima ji çêrûko hez dike. Xêr hoqoso pê çêrûko ketî. Sînem bi şev û rû ji balê wî neçûye û zanê Sînem jî Wek dibê nono berî e û ti tiştî ne rind nekiriye yanî weno di serî wî de ye di mêjî wî de ye û bi xwe re dibê Sînem jî hîn li dorê dinyê xweş e. Tim dixwazê pê çêrûko kevê, qurbet jî pir digerin, civînûk pir digerin, ji bo gundî derin wir, ji wî bajarî derin wir, yanî agahî û xebera kom dikin, her tiştekî zanin kî di ku de ye, çi li ku ye. Tim pê şûpê sînemê dikeve, pê hîzê sînemê dikeve, dixwaze belkî rojekê di hindir va çêroka de şûrik li ser sînemê were gotin. Fe bi qurbetê re dibê gi hevalê te çêroka baş zanê se bilo çêrokê ji min re Bêjê ez ê baxşîşê wê giran pê dimê. Bi wê re dibê tu çi çêrokê zanê? Dibê ez çêroko sînema ser bi dîman zanim. Yekser jê re we dibêjê. Govê dibê çêroko sînema ser bi dîman tirkinib dilî wî dikeve ew ved jiniqê. Dibê tu sînemê nas dikê? Dibê erê. Ez baş nas dikim. Ez dihatim vê malê, Sînem keça vê malê bû. Sînem yek xweşik bû, çeleng bû, jîr û jêhatî bû, destî xwe vekirî bû, camêr bû. Ji hemû tiştî dida min, ji pera dida min, ji cila didan min, ji xwarinê dida min. Ez wek Sînemê li dinyayê nabînim. Ez çiqa digerim diftirim, min kes wek Sînemê min nedît. Dibêje ez ji te re çêroko sînemê bêjim xeber dim. Ê dibê xeber de di bextî te de me, tu çi dixwazê ez ê te dim, dibê na. Ez ê şert û mercekê bi te re dînim. Ger ez kê xeber dim çîroko Sînemê, dibê tu zanî Sînem li ku ye? Dibê erê. Dibê ez ê xeber dim, em ê têkevin hundir dîwanê bovî te, bi hazirbînê bovî te em ê çîroko Sînemê xeber din. Lê heya wê hîngê Cûmerd jî pê Sînemê dikevê, şêwirmend dayî ber xwe û Li sînemê digerê tê ciyê gi bi şûr li şikrê çûk xistî ji ev di qetandiyê li ber wî quçî disekinê comerd ban dikê Sînem, Sînem, Sînem. Deng bi ber ezmên dikevê, deng bi ber çaw û baniya dikevê. Deng ji sînemê ne, sînem tunekî, sînemê li ku bibînê? Tim şêwirmend dibê de ku em vegerin. Te dî sînem te bi çovê serê xwe dî tune ye. Me nedî. Cûmer dibê no em ê berê xwe bidin bajarê Toqatê ku emen bipirsin rast Hecî Ehmed heye, Hec Mihemed heye, rast keçik gindiyo sînem hebû. Em zanibin lê Cûmar bi mirinê xwe razî ye û bi wê çûndinê nerazî ye. Naxwaze vegerê, dixwaze herê bajarê Toqatê. Lê were şêwirmend çêrik derê yek tê çêrê miriya bi ser dikeve, naxwaze derbasî bajarê Toqatê bê. Dibê ki Tiştin werin naskirin serî wî yê bifirê. Tên li hember bajarê Toqatê çadirê di xwe berdidin erdê. De xeber dike Hecî Ehmed, Ehmed Begê dibêjin wela hinî hatine li hember me di warê me de di erdê me de çadirê xwe vegirtine û em nizanin kî ne. Hacı Ehmed çend peya xwe dişînê, dibê her seki kî ne. Ger mîvanê ne bila derbas bin. Derê peyê xwe derin li wan dipirsin, dibê în kî ne, în hatine warê me, ser serê me, ser çavê me. Xwe bidin nasîn, xwe naskirin bidin. Em we nas kin. Cûmerd dibê Ez Cûmerd im, kurê Şehûz Begê me, em xudanê bajarê Yildizê ne. Di hewna li ser stû vedigerin tên wa xeberê didin Ehmed Begê û jê re dibêjin Begê min lawê Şehûz Begê bajarê Yildizê Û bi peyêd xwe ve û bi wezîrê xwe ve hatine. Radibe Ehmed Beg û bi kurê xwe Mihemed ve û bi hemû wezîrên xwe ve peyêd xwe ve ber vê darin. Ber wan darin, darin wan pêşwazî dikin û wan derbasî mal dikin dibên hûn mîvanê min in, hûn çima hatine li vir wekûn berdane erdê. Ser serê min, ser çavê me hûn mîvanê me ne. Em bi we ser bilind ne. De dikevin hindir di wê demê de. Û Ehmed Beg kê diwesînê çi mezinê xwe hene tînê xeberê didê Sûfî, Sûfî jî tê li dîwanê Rudinê amade dibin. De hin kurê Şehûz Begê Cûmerd hevjînê Sînemê di hindir de amade dibê û şêwirmend ê giwo xeropiyo kirî vê raye û hêlikî divo jî Sûfî jî tê li dîwanê amade dibê hemû bi tev rû dinin ji vê rindtir lê notê Sînem jî dibê ez ê çêrokê xeber dim ji birayê xwe Mihemed re dibê dibê lê ez ê li hember bavê te rûnim û ez ê çêroka Sînemo ser bi dîman jê re xeber dim. Sînem kî ye û çi bi serî Sînemê hotî û Sînemê çi kiriye? Ro dibê Hemed tê di guhê bovê do dibê bov û qurbet hotine, qureçî hotine û di jinî li vir in. Jinek ji wan dibêjê ez çêroko Sînemo ser bi dîman zanim û Sînem keço we ye. Dixwaze ser sînemê çêrokê xeber dê û bêje çi bi serî sînemê hotî û çi bi serî sînemê kirine. Lo dibe di bextî te do min kurê min oman hûnê were derê sînemê tînê lê ewno nizanin sînem xwe peçinî xwe bedewlemîş kiriye kurê xwe. Çek kirî poş xwe lê kur ortox mezin bûye di ser lingo de kevê derê. Govê Sînem tê li perî û dê li hember bovê rûdinê ogir bi dil dikevê. Bovê xwe ye dehilîn dîne Hecî Ehmed, Ehmed Beg, kurik xwe û keçik xwe tenê heye. Dişewitê li hember bovê xwe û niko xiyo bikê niko jê bêjê bê bovo ez Sînem im. De dibê keço min dest bi çêroko sînemê bike. Dibê begê min şert û mercekî min heye. Ez dixwazim hûn derî kilît kin û kilîtê jî miftê hûn in di bin çûgê min kin. Ez dixwazim mifte jî di bin çûgê min kevê. Derî kilît dikin û miftê jî dike bin çûgê xwe û li hember haziro bi tev rûdinê û dest bi çêroko sînemê dike. Dest bi çêroko sînemê dike ji destpêkê de xeber dide Çû agahî hat ji Hecî Ehmed re ji Mîrê Dêrsimê de û 500 leşker dixwazê Gawirê Kûrmisqûf bi ser wan de hatî ketine herbê şer û cenga alîkariyê ji Hecî Ehmed dixwazê Hecî Ehmed bi kurê xwe Hec Mihemed ve 500 leşker amade dikin û her yekî ji derekê tînin tên ji gundo ji bajar re bi hev dixînin û berê xwe didin bajarê Dêrsimê çiyayê Dêrsim daxê êkê sînemê bi kê bêlin bi kê nêlin bon sûfî dikin Bi Sofî re dibêjin bila Sînem li bo te bê û tu li Sînemê miqayît be û xwestekê wê pêdivê di wê bi cihûne heya em vedigerin û em va rindbînê te jî ji bîr nakin. Lê govê Sînem vo Çêrokê dibêjê vo gotina dikê Sofî li wi derê dibêjê begê min dibê te çi vê qurbeta honî otî vo şûri di vala vo şûri di bûş dikê te otî li vê guhdar dikê evo ne ji yanî ne ji mistewê me ye. Ne ji êl û eşîrê me ye vo tî derew merew dikê vo vironçî vê biqewtîn bilo bi cehnimê herê zonê ku em zêrikî pêdin bilo herê çi ye vo tî vê şorno dikê û em hemî jî bi rê spî û hemî bi tev jî hotin li vê guhdar dikin dibê na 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 tu li ciyê xwe bi jê bigeri bilo çêrokê xwe bi sere bikê. Lê hêlikî vo şêwirmend li wi derê çûg lê dicirifin. Û hew jî we dibê dibê şerm e eyb e em roj bajarê Yildizê hotine em hotine li vê qurbetê em guhdar kin. Yanî ne di cido ye biqewtîne bilo bi cehnimê herê dibê na li ciyê xwe rûnin bilo çêrokê xwe bi dawî bike. De Sînem pê rotê Sûfî çi bi serê wê kiriye hemî xuya dike. Înû Sûfî hot şerê xwe di min do û min nehişt û ez zilimandim û ez çûm hemamê dîsa hot şerê xwe di min do me derfet nedoyê me mecol nedoyê ji nivo rabû orodok dî name nivisand û ji bavê min re şand. Sînem dibê ji bavê Sînemê re şand wî jî bawer kir û birayê me ez birim li çiyakê asê hêştim û ez di xew de hêştim li şûr xwe û çû. Ez rabûm ji min e cilik cinewiro birayê min xwarine dijmin pê me ketine kuştine ez ban dikim ban dikim bira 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 birayê min tune ez li wir dimînim. Şev li min do tê, cilik û cinawir li dûr min dicivin. Ez bi kerîk xezal re didim distînim bi wan re jiyana xwe derbas dikim bi êvarê ez têm dora ku qoling, zik, qelişî ez tê de radikevim xew dikim. Jiyana min bi wî tûnî bi sala derbas dibe tî û birçî, xas, taze ez dimînim. Heya. Kurê Şewûz Begê bi tev hevalêd xwe ve derdikevin nêçîrê. Min di nav keriyê xezalo de bi ci dikin, bi tîr kevanê davên li min dixin, min birîn dikin, min dibin mal. Ez ne cinik û cinawir im bi derdikevê, ez mirov im e. Ez ne ins im e, ez cins im e. Min xwedî dikin, min derman dikin. Piştî demekê şîn de bi min re dizewicê, kurikî min dibê. Dibê min dişînin mala bavê min. Ez tê mala bavê xwe zey lê hewa li ser sînemê dibêjê ne li ser xwe dibêjê. Dibê rê de şêwirmend şerî xwe di min didê wêkê bi zûrê destî xwe bi min bikê Ez derfetê nodimê, dixedibê, şûr ro dikê di ortê kurê min do lê dixê dikê di parçe ebon xwedê dikim ez dibim more dikevim qûçî elmom çi bi serî wê hotî hemî jê ro xeber didê de Sûfî li hêlikî dibêjê Begê min derî veke, ez kê bi dervo de herim min bi xwe de berdo, zonê dibê bimîne ê kê birevê xwe xelas kê. Şêwirmend li hêlikî hew jî we dibê ez teng bûm of dozo min teng bû e kê bi derkevim dervo, zonê dibê no bimîne. Heya çêrûk bi dawî dibê, de heya çêrûk bi dawî dibê her tiştik zelal dibê, her tiştik xiya dibê. Lê em yekê dibêjin yekê nabêjin. Govê Gisînem kurê xwe yî biçûk jî ji pişt xwe dî dinê erdê, ew kuro bi lingo bi ser lingo dikevê derê dûxi yekser derê xwe çe dike hembêzê Cûmerd, hembêzê Bovkê. Di nav wo komî mêran de derê dikevê hemêzê bovê xwe. Her tiştekî zelal dike û xuya dike, dibê ev tişto gî bi serê sînemê hat, dibê keço min de Ehmed Beg Hecî Ehmed di xwe de hiltê û dotê hêstir wek tovê tûliyo ji bedenê diherikin, dibê mo sînem li ku ye tu sînemê zonê te her tiştekî ser sînemê zonê mo tu zonê sînem li ku ye xoş e, mirî ye, heye, tune ye, dibê erê ez zonim sînem li ku ye. Govê dibê erê ez zonim sînem li ku ye? De wê çoxê cemaet hemi li wê guhdar dikin û hewo nîqobê ji ser çovê xwe înzorê ro dike û vir bi dengekî bon dike. Gu dedeme Evo dem û dewrane deme bavî kalo Destî te ramûsem Dil sînemê digerê sînem li pêş çavê te ye Ez keço te me ez nozliyê ber dilê te me. De nenî kurê min nenî. Wê çaxê sînemê hîzar ji ser çavê xwe rakir. Got bavo temo ez keça te me nazliya ber dilê te me. Min çi tengê kişand li kevir û kuçikê çolê vepekîm. Tî û birçî xas û tazimam. Min îna nedikir ez te bibînim. Bi şev û rûyn di ber çavê min re diçîn tu birayê min. Bavî kolo ez keça te me bi şev û rû dixem û qiswetê we dabûm min îna nedikir ez we bibînim hîro ez bi xwe li pêş çavê te me. Denenî kurê min nenî Denenî nenî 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 şikrê min nenî nenî. Govê sînemê wo dengo bon kir û got bavo ez sînem im û ez li ber çovê te me de wê çoxê bûrne bi civînê tevayî ket. Her yekî li wir rûniştiye, borne bi wan ket û Hec Ehmed û Hec Mihemed bi comerd ve xwe çek kirin ser Sînemê, Sînem hembêz kirin û bi ser hev de giriyan û borborê van deng ber ezmana derê. Lê were Sofî û bi şêwirmend ve jî pî bazik li wan şikest di ci de tevizîn nema di ciyê xwe de karibin bilivin. Dêmek got keça min, cana min, ruhê min, tu nazlê ber dilê min bû, tu keça min bi tenê bû, min tu xwedî kir, min tu mezin kir. Ez bi te şa dibûm û va bêbextiya di te hat dandin. Û hîn hew ne bes e bi ser de şêwirmend jî va nerindiya bi te kir. Qopî Xwedê açiq e û dîsa spas ji Xwedê re em gandin hevdi û tu gêşt mirazê xwe û her tiştik zelal bî û her tiştik hat xuya kirin û rind di çiwala de nêveşartin keça min. Te jî li ber xwe da te berxwedanîk pir mezin kir. Û te teslîmkarî jî qebîl nekir û te xwe bi ser van de ber neda. Ez dest li piştê te dixim keça min. Tu keça mêra ye û tu xaka şêra ye. Û rabû got, Şêwirmend û bi sofî ve bibin bikujin, van hûr bikin, têkin çiwala û bibin çiyakê asê dûr, van bişewtînin. Bila bînî van nere kesî. Bila kes van bîn nekî. Dîmanî ji şewtandinê van bi derê bila nere kesî. Dibin wan dikujin û ji niva heft ro heft şeva dewata sînemê dikê Comer dikê zave sînemê dikê bûk û dewata wan dikê û di cem xwe de wan Bi ci dike û demek derbas dibe her kes vedigere warê xwe, welatê xwe. Çîroka me bi dawî bû, destana me bi dawî bû û em bi hêvî ne hûn li benda me bin, heftê tê bi destanek nuh, bi stranek dengbêjiyê nuh Em bi we re ne û li benda me bin û ez mîvanê xwe jî spas dikim li min guhdar kirin û bi min re man heya dawiyê. Em bi we re ne heftê tê.